Gotina xerîbiyê ye ku ji dabûnerît û keltûrên kevnar e li devera Şingalê ku li her nexweşiyekê yan jî serhatiyekê ji bajin û mêra ve têye gotin. Li devera Şingalê heta niha ev keltûr û dabûnerîtên resen hatîne parastin. Li Êzîdxanê de em ê behsa keltûr û dabûnerîtên gotina xerîbiyê li Şingalê bikin. Ev xerîbî ez kurd biya. Birayên me çûn, bavên me çûn, dakên me mirin, xwîşkên me mirin. Vêca ema ev xerîbî, ev çêrok hemû li dilê me de yîne. Haka me karê xwe kirin çine derekê em ji xwe re li mal ew dikin û em dîsa hilê dikirin. Ev ev pêvaş kurbiya û ev xerîbî û ev gala gala ew hemû ji derd û kula çêdibe. Mesela em derd û kulên û me terka cî wetena da û ev hemû hala hemû li ba me hebûn bes em bê qelem û kaxet. Ne bi qelema me hilgirtiye ne bi kaxeta. Ev hemû ji dilê xwe me ji xwe re hilgirt. Mesela xerîbiyê ez dikarim mesela xerîbiyê tiştê ke me dîtî û li hukmê mesela ê me dîtî ser sê cora ez mesela ser sê esasa ez behsa xerîbiyê bikim. Ew jî xerîbî kem bin navê wê yanî jê xerîbûn lê ev jê xerîbûneke çawa jê xerîbûneke heta dinya heye yanî jê xerîbûna talî a mirinê wek ez bijim heta jê xerîbûn xerîbî wextê taziye kir wextê fatiha ev tişt tête gotin lê tarîxeke wê jî heye ew jî ez bêjim yanî ji berê de ev xerîbî hatiye gotin li ser fatiha û cora jî hatiye gotin û jî dibêjim taziya jî du cor hene yek çawa ye Jin wê xerîbiyê dibêjin mala taziyê de wê meselen ser karê wî ne çû meselen rehmetê karê wî ne pêşiya wesfekî wî zilamî dine bi terîqeka çawa terîqeka weke awazê folklorê Şingal wê bi weke stran gotin bi xerîbî gotin wê ne berçav û a dî jî yanî corekî wî dî jî heye weke merasîmekê dibêjinê şîn yanî dûrî ji dosta bê wê şînê jî Tê mesela wê mera ew jî weke merasîmeke ji xerîbiyê dizeke. Qirk û qertelê dibine berê ceng û vat kes xwe raserî wan şehîda dayte Daka berce ses roja çayê Şingalê de me min got de çima hestîka bîne. Xerîbî heçê Xwedê pî kir, keça wî çû, kurê wî çû, birayê wî çû, eyalê wî çû, ji xwe re dixeyilînê bi şêv û roj weke tu li têlevizyonê binêrî, nefsa vê têlevizyonê em li dilê xwe de tişta hema ji xwe re berpêke dinê heçê me peyvkike zanibê em jî ji xwe re gale gale weke gale galê em ji xwe re xerîbiyê dibîjin. Çend şêvê Xwedê min kir çin û tên. Sibeh heta êvarî bi şêv û roj ez li dilê xwe de ji xwe re dibîjim ez na ez ne şiar im tu bîjî ez şiar bim ez ne şiar im. Ez li ser malmîratiya xwe û keçên min çûn û kurên min çûn û bûkên min çûn û û mal û dewlet çû terempêl çûn û û zarro çûn û kitek li warê min nema dûrî Ruhkê Ehmed ku kitek nema neh zilam di xortê tovengê û dor 20 keçik û bûka hemû dane ber xwe û birin. Şêv û roj min ji xwe re, min hema ji xwe re got, li guhê guhara bê, li anîkê toqa bê, li destê saet û gustîlka bê, li destê kaxet û qelema bê, li destê çente û lifafa textorê derê daîra bê, li kadira bê. Em ê bijin micaleke her çar malê de zêdiyanê ya ziyadê min zêdan kê min male de emê Swêsranê rê Qirim pê lewana rê berdayê heyderanê mala barê min a. Mala bîna wa çika bîna we serê rê dirba tu cara dernayê. Swarê mala barê min swarê bê swarekî Heyderê. Îro delalê dilê min swarê bê swarekî Heyderê. Teyr û qelemê daka xweyna şewrê wehmet kê min û tan we dizistin we em rezîlî em rebenî der û niştî me min got delalê mala bavê min swar bê swarekî Heyderî Qasim banî bercez kir got teyrê mala bavê min o cakê were hawara min birakê min a. Va niha mesel me lavinc gotî berî. Me berî hema lavinc got. Lavinc îb tinê bû. Û lavinc avdel û mera çima dijê lavincê me ew weka çopî go were me çine cerdê. Daka lavinc gota avdel û mera go lavincê me me bibe seferê min bi saxî ji terfê bi saxî bîna. Û ço seferê seferê venegeriya. Heka hate kuştin û heka mir daka lavinc ço pîşa avdel û mera go kanî qewl û qiryarê te li canê min dayê te goz ku re lavincê te bi saxî bîm û saxî bînim. Gopa daypîrê seferkêşê me çon gelek seferkêş bi lavinc re bûn û seferkêşê me ço venegeriyan. Ew lavinc hata haka mir û haka hate kuştin. Daka lavinc ço pîşa ev delme Omera. Qîrîna xwe weka a daka Ehmed bira geliyê Şîxadî. Wan çîka xwe de dibîjê lavincî bi tinê bû yekî ku lê dilê min bi xwe re nebirên. Got dara geliyê Şîxadî li xatirî daka lavincê pîrê hizna daka lavincê pîrê ji xwe re birin. Yaman yaman Tamam zanave xelkê min dila cave bela Eyşana ya Gelî alem û dinyayê jarekê binê birina Eyşana min çawana Nebû baqeke gulaye gerîhana ya Berê me bide fej û beyana ya Keskî ke ser devê hewdana Xelkekî minî delala Nexweşî bêhal ey me didê mana Ez ê jê re geriyam text û razî li dermana ya. Xwedê newê stranê û stranvan heye strana xerîbê û heye strana dilketinê evînê em dibîjin û heye strana xweşiyê dawetiya a. Newê stranê sê çar newe stranê ne. Stran heye ya xerîbiyê wextê ke li cihekî ya zilamê bi tinê bê zilam û hendek heval li xwe li xerîbekî li welatekî xerîb ya tiştekî ya tiştek bi serê mirov hatibê Li wî çaxî zilam ji xwe re stranê dibîje yanî çi strana ke peyv lê ka te çende xerîb bê xweş bê. Ewa zilama zilam wê stranê bîjê û heye ew stran ya eşqê ye. Ew jî dibê rengekî jê ê di xerîbiyê ke evînî evînî di dil bin gelekê yanî ya xweş e. Wextê ke evîna zilama çû yan dosta zilama çû zilam Hindek cara li wê li wê ewê tatîlê zilama dike, zilam dibiya evîndar û zilam dibiya hunermend, zilam dibiya aşiq yanî aşiqê galegalê, aşiqê stranê, aşiqê dengbêjiyê binê çi tiştî xweş bê yanî mekna a tiştî wiha zilam li ser wê şol dike û wê mutabaa wê dike bila. Dermanê xelkê xwinî delalkê Mij xelkê xwinî bûkî çavê dilek re peyda nekir derhek dermanê eman eman. Minê peyda nekir derhek dermana ya Gelê alem û dinyayê û careke zevegerî me malê binê xelkê em dila çavê bilek jê şax û çewana ya Min serê xelkê xwinî dila jardê danî bi ser cokan û rana ya Min dî qirîn û nalîneka ketewê girka xweş el moş el yib Ew asasa wê tembûrê re. Asasa stranê, stran xweş nabe ma tembûrvanî î xweş bî. Niha ez xulamtiya tembûrvana dikim, ez ne tembûrvanê xurt im. Bes tembûrvanê xurt ke lê bide stran pê xweş dibe. A tembûr pê re tê xweştir dibe û lehintir dibe û hezîntir dibe. Lehnê ê jinê ji ê mêr hezîntir e. Yanî jin gelek hezîn dike. Jin yanî xurte klîmatê nû tavîjê, peyvên nû ji ba xwe tavîjê. Mêr Nabêjme te herê xurt hene peyvina bîne bes asasa wê ke tîn ew jî ji ba jina tîn. Klîmatê jinan. Xerîbo êvara xewa çavê me hewtê hewtê oy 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 min dî qurix û mêzinên min xerîbê min derketin Û benda pê vaya qam qam pala xwe dabû terefê qubletê lo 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 lo. Xerîbê min bila halê min xerîbê min halê derwêşê Şamê bê. Ew halê mel halê dil mizrî Hesen Bezrî Ji kevna ev laviş heye û xerîbo heye û swaro heye û çeto heye û maro heye û ev xerîb ya dî çê rok ne min li ber re dibîjin. Nuha ne ez çeto zanim ser rast, ne ez maro zanim, ne ez xerîbo zanim, ne ez mîr mih zanim. Xwedê birayê min ê ke vê taliyê mirî çend qisûr li min baylê xwe de û min pêvel dorê bûn heta sibû. Bavê min digot daka min nizanî bîjî. Daka min evî min gotî pêve bavê min digot. Bes bi Xwedê min nedî got. A min e ji dilê min e ji kûska dilê min e. Ne se bêj yekî hildigirim. Wiha duwanzdeh sala ji min re ev bîjê ev bîjê ez têr nagirim ma ji dilê xwe zêde. El Xerîbo Mîr Mihî bi tinê bû. Mîr Mih kurekî bi tinê bû. Î Xwedê dayî bû. Î mal û mezel bû. Î bi qesr û qonax bû. Ço ba kale mêrekî sibehî li ber qehwê rûniştî bû. Got gelo ez çima kwî derê mirin tê de nebê. Got here qonaxa felekê cihêke mirin tê de nînî. Got yanî niha çoma qonaxa felekê mirin tê de nîna got na. Rabû hespek deranî. Û yanî ev xerîbo ser mêmih û felekê çêbû. Min dizanî ke vêvar Ezraîl û Cibraîl min û Eyşana min bêne mêvana rûyê Eyşana min stadîne birîne ezmana ya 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 Hawara min çi Xwedê û çi melekî ezmana ya Di xelkê min î dilar vegirî ji vê îş û jana ya Heger di xelkê min dilar venagerî piştî çavê dilek min êlî rojekê li gel didana ya Di wê dinyayê xirab bikî ji çar diriva ji çar Stran heye vêje new'ê stranê va min got ya xerîbiyê Xwedê me û dosta godara bi strînê ji bela yanî wextêka yekî li mala wan de nesaxik çêbûya mir ya çû ber dilovaniya Xwedê li wî çaxî yanî jin pîrek ekter pîrek û ew lî kom dibin ew wî çaxî xerîbiyê dibîjin li ser wextê xerîbî gotin yanî ew peyva ji xwe çêdikin û tavîjine ser ew da yanî çend peyva xweşa xerîb bê yan çi karê wî ba metelin ew tavîdine ser û digotin ew wextêka ew dibûn pavêca ew pîrekin zikê wan şewitî mesela halê wan li ser ew ew heye ya wêkê ya mirov wextê zilama wextê zilam Li ya çû xweşekê ya çû awekê zilam stranê xerîbiyê nabêje kêm bes ba telabatên mînê. Mesela ke yekî telb kir got straneke min e xerîb bijim mesela eva ka min min gotî Eyşa Balê ez ê bijim Eyşa Balê a evînê. Ke yekî got xerîbo bîje mesela ew jî xerîbiye rast e bes hebê tiştekî li fikrê wî hebû hebê meselen ew jî bi tiştekî bi xemekê difikirî yanî Ew stran tiyadî ji min telb kiriye ez wê stranê dibîjim ya hindek stranê di wisanê ya jî paş stranê me yê mesela weke gotî koçk û dîwana wê rojtinê û strana esasî strana çayê şingalê straneke gelek e bi nav û deng e û Xwe û berê xwe dan lalişa nûranî û temam ser wê dinyayê wexretê lo lo lo. Xerîbo birce bajarê Bexdayê spîne. Ev stran ev yekî dûrî me guhdara me tin yekî bira çûbe yekî dak çûbê ev maşhiznê re nayê te gotin. Wextê me tin ta meşgûl bî tefkîrê te neysafî bê tu vê dibêjî. Ev mana xerîbo mîrmih bê ev hemû her xerîbo ye. Esasa vê a jina ye. Bes mecbûr em mêr jî dibêjin. Yanî metin ew li ser esasa xerîbiyê hemû jin in. Spa vê car niha mêr dibêjin û jin dibêjin û Xwedê vê xerîbiyê kêfa min metin ti cara stranê xerîbiyê re nayê şera wan re netê. Besê xerîbiyê metin heka Dereke metin ew der na neke dilê wanî xweş bê û dilê wanî li xerîbiyê bê û zilamê wan li xerîbiyê bin mecbûr em ê bêjin. Govendeka şêm şêxanî Çayê şingalê heymala min ê mercê xwe Erdal ber mala şîxadî wê gerayê Heylala Weladeka bercan berê wê tîma kete dewletê xaric û hinek hatine kuştin talib û medresê te Ka xet û qelemê wan li ba me ena ba kulya mayê heylamê Merênê tîmê bê dak û bê ba. Bi tir qîraniya. Bi tir ni qîranî ji nê qîraniya bes nagirîn nagirîn û li hewa dibîjin. Mêr karin bîjin û jin jî heyne bîjin. Ez ji te re vatê bikim. Jin jî heye bîjê û mêr jî heye ji îvariyê ta siba ka mêra go karin bîjin. Mêrê ke vê re giriya weke jina bîjî. Mêrê vê re negiriyê îstiran. Xerîbî me got tête gotin û bi awazê folklorê ê Şingalî ew jî weke no mesela me ser esasê yanî stranek me heye bi navê Xerîb o. Ew bi xwe yanî Xerîb o û weke Lavincê Pîra weke Mîr Mihû Felekê ev hemû xerîbî ser wî. Vêca xerîbî heke me got folklor ve aşî de girêdayî ye. Cewaziyek nêvbeyna wê û folklor de heye bi çi nahiyê? Cewaziya nêvbera wê û folklor de heke mesela zilam û folklor bêjê û stranê folklorî bêjê. Wê xêr ew bêjê mesela wê qehremaniya wî zilamî nê pêş çav, wê teşcî'ê pêş pê wî re kê, wê mesela wê hewlekê dê pê wî re tên yanî şoxlê wî mesela şoxlê wî bibine sere, karê wî bibine sere. û a jinê taziyê de jin wê xerîbiyê bêjê ew jî ji ber Weke ew cihê nêberçav û derdê û mesela derdê xwe wê bêjê û niha heçî jî ne xerîbiyê bêjê mujtemeyê me de weke bêjin derdekî giran heye her heçiya xerîbiyê bêjê yanî derdekî wê giran heye. Şêxeke li Şamê dêra bû ez mirîd Belê wella ev salê Xwedê bû me qetî Belê ka sikê dev ji eşqê navê Sultanê Zîd Hol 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 hola Sultanê Zîd. Wekê me li xwe got, lazim e min li wan jî bîjin. A, lazim em bîjin. Wekê dilê min dişewitê, dakê şehîda dişewitê wê, xwîşkê bira dişewitê û ne lazim e dîm zilam li ser xwe bîjî. Niha ez el taziyekê bim dakê el taziyekê bê wê avîje ser ên min. Çima zanê ez ji a navîje serê xwe behwer bike tavîje ser min. Ve besa qaskê şiareka karê heştî şêv û rojî rûnî bîjî. Hê şiareka ew dakê şiareka wela ne ser li ser xwe dibîjin li ser min dibîjin. Ekî la liş nedîtî werim çi laşeka nûranî bibînit. Hemû yar û birê texridê desta tê bixînit. Birê xwe li laşeka İşte aliyekî dî ve mesela ke me qala xerîbiyê bikin û behsa xerîbiyê bikin xerîbî Heta çi hedî yanî tê ew kirin li mujtemeyê me de yanî heye mala a mirî yanî heke yeka wan nebê xerîbiyê jî bêjê hinek hene navdar in xerîbiyê gotinê û ew yanî daxwazê dikin ku ew çine mala wan û xerîbiyê bêjin yanî da weke girî ewa bêhna xwe weke derînin. Û pişta xwe din rêze birê derê kanya spî birê xwe din cotê quba xemê dilê min gelek dixalib firin ema xem xiyalan wa derge. Ez naharim ez nadînê Havêca tu zanî ka yeka ba binewrî nêqenc Ez naharim vê sibê we nadînê Xwedê ji kul û derda balê me Ez îro çar tilî her nabînê Rebbil Alemîn fermana hatiye serê Êzîdiya temama. Em vê fermana ka hatiye serê me Kurdistana bi navê Xwedê me bi kulekê jî dilê xwe ma nabedilînê. Niha vê ca disekinim. Heke vê ca newirandin heva min ji kûska dil bû. Ez nakerim, ez nalalim, ez nakerim. Ez naharim, ez nakerim. Rebbil Alemîn heke Kurdistan ser vî cisrî ve nekiriba. Êzîdiyê lê fetlî vane got ba dereng nîn em pî de herê. Rehma şîxarî miriyê we jî em id xwedan kuştîne em id xwedan mirîne em id xwedan deemandîna. Ev Rebbil Alemîn ji hîşka me dê û heta nuh em kula vê fermanê ev kulekê jê dilê xwe temama naguherê. Dê bi navê Xwedê dilê min nayînê birako. Min vîn bigota. Vengegê min ê rêyano Hey xilmetkarekî xalê xwe ya dilo mirano Seferiyên me çûne seferê venegeriyano Te xêr û xweşê vê dinyayê xwe re birê Te gota ehliyê vê dinyayê bo dayika pîrhêlano Ê şehîdayê başqe ê de'miyayê başqe ê û ê jinayê başqe ê û ê kalemêra new'ê wan tavîne ser û fermana çiyayê Şingalê ew tiştekî dûr e pa me got bila ji dayîşemê re bê meha bekir çiyayê Şingalê nego vê teqê heçî şiar bê. Ji xwe ber ji dilê xwe zanê ye çî zanê xerîbê bîjê çî zanê stranê bîjê çî zanê dûrka bîjê ji xwe ber dilê xwe temam dike û karê bîjê û hin hinan ji hina hirit girên hinit ba hina rûnî nizan hinekê jê hirit girên hinek ji ba hina dihefirînin ne mesel weke bi kaxet û qelemê ya mesel in nivîsin û bijin em yanî mesel min ji dilê xwe dibîjin. Xerîbê min em ê çine serê çayê Şingalê. Roja êkê teban merasîmê gorkirinê ne, merasîmê veşartina mirî ne. Xelk malê û derî û cînar û gundî û kesûkarên mirî hemû meşxûl in bi merasîmê gorkirinê ve. Vêca eş roja Pêşme te sibeha dîda heta nekî xêra wî vica xêra wî ya li sisê din ya li pêncê ya li heftê û li aliyê zelama qewlbêjeke wê qewla bêjê mesela wê salfekê serhatiyekê tiştekî bêjê. Hekelê xezalê berîka şemalî timama sirê xwe ragirne ceryana kevo giş hezaza nefiryana Hey miriye hevdî salî ra ew li ser qibra xwe qirqirê xwe sirê xwe wergêrana mij gumana sirê xwe qulê xwe danaye Waryan ezmana kev gotanaye Yanî wextêke li taziya wan wextê taziya wan tiya dî tembûr kêr nayê orge kêr nayê mesîqe tiştê wiha vîre kêr nayê ji ber çi kêr nayê ew dihezînin ew xerîbiyekê dibînin Yek ji mala wan wê mirî. Ji ber çi dibî? Yanî wextêke zilam bijî xerîbiyê dibîjin. Yanî dengê giriya, dengê mesela tiştê wiha ye, yanî dilê zilama dişewitê tiya dî ez nikarim pazê çawa tembûra xwe bim ew çê nabê. Yanî ev vêre nayê de gotin. Esasa wê bê bê tembûra û esasa wê yanî ya xerîbiyê ya jin e. Yaman evale Yaman eşane Çendi şayek girana şari gundi mede vastaya Çendi şayek mezin şari gundi mede vastaya Ya ولد neger me hacacik hacacik me medine.